دەستهێڵاتداریە ڕێخستنە داعشێ بە سینۆرê Tirkiye re kêm bûye û dirêjahiya wê da ketiye 5 kîlometrî û cihên kontrolkirina Daişê bi sînorê Tirkiye re ji bakurî bajarê Helebê ta bajarê Cerablus û bakurî bajarokê Soran e. Li aliyekî din jî bêtirî dopar ji sînorê Sûriye bi Tirkiye re ku dirêjahiya wê 800 kîlometrin dibin kontrola yekîniyên parastina gel de ye. Li gorî toreya Sûrî ya mafê mirovan ku hêzên YPG û bi piştgiriya odeya operasyonên Volkanil Furat û firokeyên hevgirtina navnetewî gelek bajar û gund ji destpêxistina Daişê rêzgar kiriye û navçeyên kontrolkirina wê bi sînorê Tirkiye re ji çemê Dicleyê ku dikeve bakurî Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê ta Rojhilatê çemê Furatê ku dikeve navbera herêma Kobanê û bajarê Cerablusê dirêj dike. Her wisa hêzên dijberiya Sûrî û Cebha al-Nusra jî hejmarek deverên bi sînorê Tirkiye re kontrol dikin û ew ji deriyê Ezazê yê sînorî ta sînorê herêma Efrînê dirêj dike. Lê navçeyên li bakurî Rojavayê Sûriyê ji deriyê Kesebiyê sînorî ta Deryaya Spî dibin kontrola rejîma Esed de maye. Li gorî ku rêveberê toreya Sûrî ya mafê mirovan ji Rojnameya Şerqil Ewsat re diyar kiribû ku artêşa Tirkiye dê derbasî navçeyên di navbera bajarê Cerablus ta bajarokên Ezaz û Soran bibe û ta niha sê bargehên Daişê ji aliyê artêşa Tirkiye ve hatine topbarankirin û bi vê derbasbûnê dê Tirkî rê li pêş hêzên Kurdî bigire ku herêma Efrînê bi herêma Kobanê veneyê girêdan. Hate zanîn ku Tirkî hêzên Türkmenî perwerde dike da ku navçeyên di navbera çemê Furat û bakurî herêma Efrînê de parastin bikin û rê li pêş projeya girêdana Efrînê bi Kobanê ve bigirin. Her wisa rêveberê toreya Sûrî ragihand ku ew ji derbasbûna Tirkiye metelma û got ku Tirkiye rê li pêş 50,000 kesên teror da ku derbasî Sûriye bibin vekiribû lê çawa di şevekê de Tirkî û Daişê bûne dijmin. Tê zanîn ku îro 6500 kîlometrên çarxozî li Sûriye di destê hêzên Kurdî de ne û bi du caran wekî vê hejmarê di destê rêxistina Daişê de ye û hejmara herî biçûk ji para hêzên artêşa azad e. Dijberiya Sûrî rêveberiyeke xweserî û sîstema federaliyê li Sûriye qebûl nake û dibêje axa Sûriyê bi yek e. Her wisa di dema ku pêşmergeyên Kurdistanê jî derbasî Kobanê bûn, dijberiyê digot ev destewerdaneke li dijî axa Sûriye û ew îro ji ber derbasbûna artêşa Tirkiye bêdeng maye.